Çavê hezareha penaber û koçberên Sûriyeyê li vê konferansê ku salane yanî piştî krîza Sûriyeyê li Brukselê birêve diçîtin, îtir pareyan kom dikin ji bo vê çendê ku alîkariyan li ser koçber û penaberên Sûriyeyê dabeş bikin, taybet evên di kempan de ku jiyana wan gelekî xirab e. Îtir îsal cuda ji salên din rolê Kurdan tê de bi bandortir bû, yanî 40 Kurd, 40 kesatiyên Kurd tê de beşdar kiriye ku ew jî dibêjin ev ji bo paşeroja hem Sûriye hem ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî giring e. Derbarê vê konferansê ku konferanseka giring e ji bo Sûriyeyê û bo Rojavayê Kurdistanê jî Birêz Ferhad Ehmê Rêveberê Rêxirawa Pêl li Brukselê werdigirîn. Birêz Ehmê tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê em behsa rolê Kurdan bikin di vê konferansê de çawa bû îsal yanî 40 kesatiyên Kurd beşdarî tê de kir û we dixwast çi peyamê çi mesajekê di vê konferansê de bigehînin civaka nêvdewletî? Deng çû. Birêz Ehmê ez bawerim dengê min negehişte te. Min got ku îsal Kurd bi bandor bûn di vê konferansê de, konferansa ku li Brukselê derbarê alîkariyan, komkirina alîkariyan ji bo penaber û koçberên Rojavayê Kurdistanê Sûriye birêve çûye ku çavê wan li vê yekê ye îsal îtir Komalgeha Nêvdewletî yan bijin Yekîtiya Ewropayê alîkariyên baştir û zêdetir ji bo wan kêm bikin îtir rewşa wan gelekî xirab e. Behsa rola Kurdan bikin. Berêz Ehmê nizanim dengê min digehî te te yan ne te haş min heye? Belê. Belê ana deng gelekî baş. Tamam zor baş e. Behsa bandoriya beşdarîkirina Kurdan bikin di vê konferansê de îsal ku 40 kesatiyên Kurd beşdarî tê de kiriye. Yani hink dixwazin bi vê beşdarîkirina bi bandora Kurdan çi peyamekê bigehînin civaka nêvdewletî, Yekîtiya Ewropayê. Belê. Eger dengê min tê. Dengê te baş tê kerem. Niha ev konferans belê spas ev konferans beşeke ji proseya Goldora Sûrî heye. Nîqaşên Goldora Sûrî çêdibin. Hin nîqaş, hin prose parçeyek jê li Cinêvê dibe, hin jî li Brukselê, hin jî li deverên din. Ev konferans ne bi tenê ji bo behsa alîkariya bo penaber û mişextayê, bêhtir li ser paşeroja Sûriyeyê û herêmê û dewletên cîran yên hawerdora Sûriyê. Beşdarbûna Kurda îsal pir baştir bû ji salê çûyî. Wextê ku konferans dest pê kir berî heşt sal neh sala hema bêj yekî Kurd jî nedihat vexwendin. Sal bi sal li ser fişara ku Kurda çêkir, danûstandinê ku kirin, alîkariya ku dan hevdu ji dost û hevala hejmara Kurda û beşdarbûna Kurda tê de zêde dibû. Îsal em gihiştin nêzîkî 40 kesî lê ji hundirê Rojavayê Kurdistanê û kesên ku li derve jî dimînin hatin dawetkirin. Giring e ku Kurd tê de beşdar bin ji ber ku ev konferans ne bi tenê wek me got behsa penabera dike lê behsa mijarên girêdayî rewşa Sûrî a îro û yan paşerojê jî wek mijarên ku vê carê dihatin nîqaşkirin li ser mesela perwerdeyê, sîstemên perwerdeyê li herêmên cuda li Sûriyê, em jî dizanin li Rojavayê Kurdistanê sîstemek perwerdeyê heye û li bajarên Kurdî yê ku dagirkirî jî sîstemên perwerdeyê wekî dîtir hene, arîşe û tengasî û pirsgirêk girêdayî vê pirsgirêkê hene. Yek jê girêdayî qebûlkirina zimanê Kurdî wek zimanê perwerdeyê ne tenê anha lê di paşeroja Sûriyê de jî eger hat û krîza Sûriyê bidayî bû. Wekî din alîkariya ku derbasî hundirê Sûriyê dibe ne bi tenê ji bo penabera lê ji bo nû avakirina herêmên têkçûyê xerabûyî. Em dizanin li Rojavayê Kurdistanê şerên pir giran çêbû heger şerê DAIŞ'ê be yan jî şerê ku Tirkî berdewam li dijî vê herêmê dike. Ev herêm pêwîstiya wê na bi alîkariyê berdewamî alîkariyê heye. Ev konferansa gelekî giring bû ji bilî vê yekê ku ji bo alîkariyan bû gelek tewer mijarên din tê de hatin behskirin taybet yanî derbareyê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Konferans bi şêweyekî giştî li gorî heza we bû, li gorî dilxwaziya we bû, we karî daxwazên xwe tê de cêbecê bikin, peyamên xwe yên Kurdan weke xwe bigehînin civaka nêvdewletî di vê konferansê de? Niha 100% ji bo me wek Kurd ev konferans heye pir baştir bû ji konferansê çûyî de. Ji ber me dikarîbû çi grûpa karê ku heye, çi grûpa nîqaşê û danûstandinê ku hebû di konferansê de wek Kurd em tê de beşdar bin û mijarên xwe jî deynin li ser ejendeya danûstandin û têkiliya û nîqaşê. Ji bilî wê na jî konferansên ku bi vî şîweyê hanê wek bazaran e. Bazarekî ku tu dikare here dosta ji xwe re çêbike û dostê xwe yê kevn jî dîsa bibîne û alîkariyê ji wan bixwaze, piştgiriyê ji wan bixwaze. Ev derfet jî pir hebû ji ber hejmarek maqûl ji Kurda hebû, nêzîka 40 kes Kurd hebû, merov dikarîbû xwe pehr bike, her vê derê rêxistinekê bîne aliyê din, nûnerên Neteweyên Yekbûyî bibîne, nûnerên rêxistinên ku birîndarkirinên mafê mirova dişopînin bibîne. Ji ber wêna jî ji bo bihêzkirina ev em dibêjin soft power yan jî hêza nerm ya Kurda ev konferans derfetekî qenc bû. Genc û ciwanên Kurd ku bên konferansên wisa beşdar bibin, hazir bibin, fêr dibin danûstandinê, fêr dibin jî ku danûstandina li ser asta nêvdewletî bi çi şêweyê û bi çi zehmetiyar derbas dibe. Mirov dikare bêje ev kevirek bû me danî li ser tiştên ku berî niha hatine avakirin û ez bawer im jî bi wî şêweyê hanê ku derbas bibe wê Kurd bêpar nemînin jî nîqaş û danûstandin û hewldanên ku li dora Sûriyê çêdibin. Temam. Kek Ehmê, tu dizanî yanî piştî ehdasên Sûriyeyê li 2011 serheldana krîza Sûriye îtir ji bilî Sûriyan yanî bi hezarehan Kurdên me li Rojavayê Kurdistanê koçber bûyne, penaber bûyne, derbider û bêhal û mal bûyne. Yanî çendîn kempên wan hene li Kurdistanê hene, li navxweya Rojavayê Kurdistanê hene. We karî weke Kurdan li Brukselê vê yekê yek alî bikin ku ev alîkariyên nêvdewletî dema ji bo koçberan tên, ji bo penaberan tên, îtir ji hevdu cuda bikin, yên Kurdan weke xwe bigehin destê wan, îtir yanî cudahiyek di navbera vê yekê de durist nebe ev kempa Sûriyan e, ev ya Kurdan e. Eva pirsekî giring e bi rastî û pirsek eva jî bêhtir girêdayî dewletên cîranê hawîrdûrê Sûriyeyê, Libnan, Urdun, Tirkiye û Herêma Kurdistanê û Iraqê bi tevî jî. Niha tiştê ku di konferansê Brukselê de çêbûn di salê çûyê de heya îsal jî timî her sî dewletên cîran Tirkiye, Libnan û Urdunê beşdar dinin, tên daxwaz dikin, dibêjin ewqas e pere ji ber gerek in, ev hindek kamp li cem me hene, divê hûn vêna û vêna alîkariyê bidin me ji Yekîtiya Ewropî. Lê me ti carî nedît ku Herêma Kurdistanê yan Iraq bi giştî jî hat beşdar bû û doza wê alîkariyê kir. Û ev jî ez dibêjim ji aliyê siyasî ve gerek hem Herêma Kurdistanê û hem bi taybetî û hem jî Iraq bi giştî vêna vê de vêna wek derfet bibîne û ew jî wek xeyrî xwe bê beşdar bi hazir be. Ême em dibêjin wek Kurd em vê pirsê bilind dikin lê ev pirseya jî bêhtir girêdayî dewletê cîran bi xwe ne jî ji ber bêhtir li wan jî tê guhdarîkirin. Zor baş e Birêz Ferat Ehmê, Rêveberê Rêxirawa Pêl li Brukselê digel me wî gelekî spas.